Qenata Orient gavak derket û beşê Kurdî bû diweşîne, em gelkî pê kêfxweş bûn. Ji bo çi? Yanî em ji hev cuda bikin, beşê Erebî ew beşê Kurdî, beşê Kurdî bi vê gudarî dike, bi rastî tu dihise ino ev ragihandin, ev îlam yanî aliyakî musteqil distîne û xeberê bi rastî tîne yanî wek heye. Xidmetê ji tu ecindar nake. Ev di aliyê Kurdî de. Li bele li aliyê Erebî belkî hinek wek nego rexnê me li ser hene, neqdê me li ser hene bi rastî yanî di terhê xwe de ne heya talî wek em dixwazin yanî xidmetê ji tişt nar dike. Di beşê, beşê Kurdî û ne wek beşê Erebî û vêya tiştekî yanî muesif e gerek wextê ge ge qenatek bi gerek nû raya wê û beramicê wê wan giş wek hevdû bi. Beşê Erebî bi rastî hinek mulahezatê me li ser hene. Gelek yanî xelkê derdixin bi dibin navê sewra û siwar û tiştê wilo dê. Ez bînim veya gelkî tiştekî ne rast e yanî bi rastî. Heta gelek ji wan tê naskirin bi bin navê terorîst jî û derdixin siwar. Ama beşê kurdî ez bînim tiştekî gelekî baş e. Nerînê siyasî gişa derdixin, civakê derdixin, wed'ê milet wan, meaşî wan, ser es'ara, ser tiştê wilo wan. Ez dibînim spasiya Muraslê wê yê Kurdî dikim. Em spasiya Qenata Orient dikin ser ev ev birnamcê xwe û ixbarê xwe yê Kurdî diqedimîne. Gelkî baş e. Bes mulaheza key ser birnamcê xwe yê Erebî ew xwe mihwerê xwe yê Erebî gelekî cana ji misaqiya xwe û îstiqlaliya xwe derdikeve. Em dixwazin qenatek misteqil be û qenatek serxwe be. Saeta we xweş. Qenata Orient TV beşê xwe yê Kurdî nûçeyê xwe kanibû heya hedekî mezin wekî dibêje bi meheniyet û hiyadiyet bi kar bîne. Beşê Erebî piçekî wekî dibêjin mehenî tê de zîîf bû, tê de kêm bû. Hêviya me ew e beşê Erebî jî kanib mehenet karê xwe bi cî bîne. Beşê Kurdî jî heger derfet hebe îmkaniyat wekî teqenî jê re were wefirandin, dem bêtir jê re were wefirandin. Kanibê beramicne taybet çêbike bo şe'nê kurdî wê baş bê. Hêviya me ew e ev qenal bi ser bikevê. Hêviya me ew e wekî dibêje kanibê di warê rêgihandinê wek qenalek mihenî xwe bidê nîşan. Dawî de em serkeftinê ji we re dixwazin. Lê milet bisekine. Lê me re karibe ji wek pêşniyar bijî ge karibe bêtir ser civaka a di herêmê kurdî de bi erebê xwe, bi kurdê xwe, bi kild û aşûrê xwe, bi hemû netewê ê ku li nav me dijîn ge bêtir di li hêla civakî karibin bernameya çêbikin ew ê gelekî baş be.